Neserkeftina PYD dirêvebirina devera Kurdî de li Sûriyê yek ji mijarên serekebû yên Maria Zakharova di Kongrekî Rojnamevanî de. Berdevka bi navê Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova got ku destgeh û rêveberiyên PYD ser nekeftin dirêvebirina Bakurê Sûriyê de mebesta wê jî deverên Kurdî bû. Zakharova derbarê rêveberiya ferskirî ya PYD got ku ew rêveberî raserî rexneyan tê ji aliyê welatiyên xwecihî yên wê deverê. Ew daxuyaniyên Zakharova di Kongrekî Rojnamevanî de li Moskoya paytexta Rûsyê hatin ku têde derbarê pêşhateyên dawî li Sûriyê de axivî. Zakharova got jî ku rewş li Bakurê Rojhilatê Sûriyê wate deverên Kurdî û yên derdora wê hîn di cihê fikar û metirsiyê de ye. Zakharova amaje jî kir ku wîlayetên yekgirtî yên Emerîka hewl didin nîm çedewletekê li wê deverê ava bikin di rêya Kurdan re ku mebesta wê PYD ye. Zakharova tekez jî kir li ser wê yekê ku gaveke bi vî rengî wê tû bandora wê nebe wê ji aliyê welatiyên wê deverê di cihê rexneyê de be. Zakharova bal kişand ser wê yekê ku dezgehên PYD li devera Kurdî sernekeftin û hîn çalakiyên terorîstî berdewamin li wê deverê, serbarî berdewamiya pêkanîna grûpên çekdariyên nû li deverê. PYD di hemû awayên jiyanê de li Rojavayê Kurdistanê neserkeftina xwe diyar û eşkere kir û ew yek nema ji cîhanê tê veşartin ku navên mezin dwarê siyasetê de derbarê wê neserkeftinê daxuyaniyan didin.